Binêrin çawa şeytan te Benî Adem. Allah subhanehu ve teala dibêje Wela tettebi'u xutuwatiş şeytan innehu lekum aduwwun mubîn. Ey pêreyê şeytan nerin. Hew dijminî û ey xiya ye. Ê diyar e. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje İnne şeytane zi'bu benî Adem ke zi'bil ghenemî. Ey şeytan gurî benî Adem e. Wekî gurî çi? Gurî peze. Feyetî îleyha te li pez. Feye'xuzu eşşâzze. Şâzze ey bi tene. Gur we dibe eger bi tene ya. Wal-qasiye. Wal-qasiye ey el-be'îde ey dûr. Û hîn çi? Wen-nahiye. Ê nahiya we yan ê dûrî pez. Ê şivan li ser we xeflet e. Fe binin çe oreyê şeytan e. Fe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev nemûna ji me re lê xist ji bo çi? İltîzamul cemea. İltîzam el cemea. Yanî hevalê dixe baş bibîne wekî dixe. Eger tu ne salihî gel salih be. Ji bo tu nebî goştek li bin destî şeytan. Em natin vê dinyaya ji bo parçek goşt em wînin em herin cehennem. Na. Em hatin ji bo ibadetê Allah subhanehu ve teala. Ne em pê şeytan herin, em pê reyê Allah subhanehu ve teala herin.